Cemawerekî zor ji ziyaretvanan ku ala hilgirtibûn, roja berî hatina Papay li bajarê Lîzbon kom bûn ji bo destpêkirina festîvala ayînî û wê heftiyekê vekêşe ku bi Roja Cîhanî ya Lawan hatiye nasîn. Tê pêşbînîkirin ku li dora 300,000 kes ji çaraliyê cîhanê beşdarî rêwresma vekirinê ya li Parka Eduardoyê Heftê bibin ku dîmenên berbiçav yên paytexta Portugalê û rûbarê Tagos pêşkêş dike. Ew rastî balkêş e, me tîne ser roja Ferensa. 40,000 Ferensî ji hemû Ferensa têne vê de bo roja cîhanî ya gencan. Ku em bi şevê gihiştin ji ber vê yekê carê min çi derfet nebûye, lê piştî vekirina rêwresmê di gel amadebûna van hemî xortên Mesîhiya wê gelek balkêş û xweş be. Her wisa jî hatim ku vê demê di gel wan derbas bikim. Xelk bi coşeke cejnê li dora bajarê Lîzbon digeriyan, alayên neteweyî hildan û govend gêrandin û sirûdên ayîniyên welatên xwe digotin. Ez gelek kêfxweş im ku li vir im. Ez bi tenê hatime. Ez ê hewl bidim ku kesên nû nas bikim û berî her tiştî peywendiya xwe ya bi Xwedê re qayim bikim. Biryar e ku Papa Francis sibeha Çarşembê bigehe bajarê Lîzbon ji bo pîrozkirina Roja Cîhanî ya Ciwanan ku bi rastî heftiyek ya bûyerên olî û çandî ye ku her sê salan carekê li bajarekî cuda têne lidarxistin. Ez hatime ku gelek tiştan min ji dest dane bi rêka axaftina wî, diyarên wî, ruhê wî û bi hiştê vegerînim. Ez hatime bizanibim ka ez ê çawa bikaribim evîna Îsa û baweriya wî bi dest bixim, ji ber ku bawerî gelekî girîng e. Papayê 86 salî li gorî pîvanên dêrê papayê herê lîberal li van 10 salên dawî de ye û di nav ciwanan de jî pir bi nav û deng e. Di dema papatiya xwe de wî hewl daye ku dêreke dilovantir biafirîne. Xwe bigehîne civata hevregezxwazan û bi eşkere bi ciwanan re li ser mafên zarok ji berxwebirinê, berdanê û nasnameya zayîndeyê baxive. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.